İyi akşamlar. Ya Xwedê pêxember hewara. Programa me ya îşev temaşevanên hêja behsê vekheviya orta jin û mêra da. Gelo çima gişin gişin? Gelo çima zulm û zorbêjî heye? Behsê me yê îşev derheqa vê yekê de mêvanekî min, mêvaneka min a gelek hêja heye ji Kejme Kedewe. Komela Jinên Mîna Hevxwazên Kurdistanî li derve welat. Ê ev jî ez bawer dikim û kênciyê min hazir kirine hêj di rê de ye. Neyse ê were kênciyê hazir in. Heta ku mêvana me xwe digihîjîne stûdyo eger têlxînek me hebe em pê re gotibêjekê pêk bînin heta mêvana me tê pir baş be. Elo. Alo. Alo temaşevanên hêja eke tu dengê min dibîsî ji kerema xwe dengê televîzyona xwe zêde ke dengê xwe kêm bike kerem ke. Dengo çi el ber neketim. Min got, heke tu min dibihîse û min dibîne, dengê televîzyona xwe zêde ke, dengê xwe kêm ke, dest pê bike. De baş. Berî her tiştî ez silava li te û mêvana te dikim û destpêkin jî ez tev mêvana te dibim, nerînê wêna pir durist in û pir rast in. Ez ez tev lê dibim. Gerekê fermo. Ê ji keremê xwe re mêvana me hêj nehatiye lê bêje tu tu tev li vê babetê dibe vê mewzûê dibe ku em behsê orta jinimêra yanî wekheviya jinimêra tu tev li wê dibe yanî. Na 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 ez ez tevlî nerînê wê dibim. Ez zanim bê wê çi bêje ez zanim. Belê belê kerem ke. Rast e xebera wê nayê pir zulm û zordarî li jinê hatiye. Em mêr Bêwijdan in. Lê elhemdulillah şükür. Ji kerema xwe re raweste niho berê xwe dê niho temaşanê hêja gotinên bavûkaloş hene şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Hinek ji bêjin nexêr şêr şêr e jin jin e mêr mêr e. Tu bi kîjanê wan e roy? Ez bi ê bavûkalê me pêşî re me. Axî yek dibêje şêr şêr e çi jin e çi mêr e yanî ferq nake ferqa orta jin mêr e daniye. Yek jî dibêje nexêr şêr şêr e jin jin e mêr mêr e yanî ferq dike. Erê ez ez tevlî ê pêşî dibim. Ê pêşî. Ez tevlî wana dibim û tevlî nerînê vê mêvana delal û hêja dibim. Bi rastî jî em mêr bêûjdan in. Helo ji kerema xwe deqekê bi ser çend zarokî te hene? Neh. Ê ji kerema xwe tu korî li vê ne yanî li vê hazir in? Wela aneka giş ne hazir in. Ê tu dikarî ji kerema xwe ew ê ku dihazin wan biqirin jî wilo bila dengê wan bibihîse ez bizanim navê wan çi ye yan jî stranekê Bila bêjin rêz bi ser kir Dûrî min in qisûrê efo bik dûrî min in. Ez her telefona min jî şirîtayê nakin ez nikarim ez nikarim lê lê û a dîtir jî divê dizanibim wek mişter got destpêkê dê gi em mêr bêûjdan in. Lê elhemdû şikir elhemdû şi ez sê cara ser hevdû dibêjim elhemdû şikir gi ez ne wek we me. Belê, me tu hindek nimûna bêje konê tu wek mêrekî. Aneka hema mînaka herî nêzîk aneka rast em telefонê bi te re diaxivim. Lê telefon di ber guhê min de yê û destê min di nav firaxa de yê, ez alî hevala xwe firaxa dişom. Belê, belê, êdî çi tiştê dikî, êdî çi alîkariya dê dikî, mesela. Hem ez firaxa dişom. Bi senê te, hem ez firaxa dişom. Hem ez alî wêna. Mesela roja cîhanî ya jina, Kadın Günü, te çi da bi xanima xwe yanî, te çi da jinê? Ma tiştên ku ez bêjim mekî tu bawer nekî. Belê, te çi dayê? Çend rengê gula û kulîlka hene? Zor pir erê sad. Pir ne, pir ne. Sê meha berî wêne ez digeriyam. Hemû rengên kulîlka çêşîd çêşîd çi hene min tev dikirin gurzing. Tu bawer bike bi serê min ne bi serê te, na bi serê te ne bi serê min. Me sê heba raştî wî gurzî. Te te ew jê re anîne. Me ew jê re anî diyarî û ez li bende min jî ew çi ji min bixwaze ez jê re hazir im. Keçê çayê xelas bû, keçê çixara me xelas bû, ma çayê li ku de ma? Keçê çayê ev saetek min ji te got, weyna. Keçê ev saet dev zarokê, keçê dev zarokê ber. Allah aşkına kes rezil, kes rezil.